Min Slava Bekî ye, ez ji Kobanê me. Beriya şoreşa 19 Tîrmehê te dî yanî gelê Kurd bin dest zilm û zoretî de bû. Pir yanî ciyaneke pir zehmetî dikişandin di her alî de. Te dî em dikarin bînin ser ziman dibistanê de me nikan bû bi zimanê xwe bixwenda. Em bên hikûmeta ê nîzamê em bêjin ê Sûriyeyê pir şidet ser zimanê me dikirin nedihiştin em axaftinê bikin. Te dî lêdan hebû her tişt hebû. Ema piştî şoreşa 19 Tîrmehê ewqas ked û berxwedan hat kirin me dikanibû bi zimanê xwe bixwenda û em bi taybet ser jinê jî bibêjin. Jin berê nikanibû di ti cihan de kar bikira. Yanî miletê me û em bên hikûmet wek eyb didît ku jin bi kar bikira. Anha di roja me îro de jin dikare cihê xwe di her derê de bigire. Çi em bên merakizî ê sivîl be û yan milê eskerî be di her cihan de jin cihê xwe digire. Berxwedaniya gelê Kurd ne hindik bû, pir ked dan heta gihiştine vê astê û em dikarin bînin ser ziman jin ku ne jin ba ne berxwedaniya jin ba em ne gihiştine roja me îro. Her tişt îro tê ciyankirin bi azadî ew serkeftiniya xwe sebeba xwe jin e. Û nêrînê civakê hat guhertin. Berê civak nêrîneke ne xweş ji jin dinêrî. Te dî hîn hinek hene hîn mal dane tu karî nakin. Banga min ji wan re ino bira derkevin xebatê bikin. Yanî însan qandî ku kar bike kêm e di hemberî vê şoreşê. Însan çiqas çi dest îsên derkeve gerek were kirin. Yanî ku em çi bikin kêm e. Leyla Abdullah Mihemed Gulî me weke jineke ji Şêranê em şoreşa 19 Tîrmehê silav dikin. Ji ber ku berê mafê me winda bû, xaseten mafê jinan. Me nikanbû dewa heqê xwe û mafê xwe bikira. Lê hema şoreşa 19 Tîrmehê bi ewa ciwanê me û rêverê me bi ser ket û ji wê yekê bîna gotiye em niha bi zimanê xwe niha zanîngehê me hene te dîna zarê me bi zimanê xwe dixwînin em bi xwe bi xwe xwe rêva dibin. Şoreşa 19 Tîrmehê te dî bi şoreşa jinê tê naskirin ji ber ku jinê me xortê me pêşengiya vê şoreşê kirin. Em pîroz dikin li gelê xwe, li rêveberê xwe yê Serok Apo. Mirovekî pirî coş bû bina gotî. Ji ber ku yekem car em bi xwe bi xwe xwe rêva dibin. Em bi xwe bi xwe di rêsaziyê xwe de te dî berê bina gotî nîzamê mafê me kurdan kokî winda bû. Em bi xwendina bi zimanê xwe dixwînin. Em yanî kesekî xerîb di nav me de tune em bi xwe bi xwe bûn. Yani coşekî pirî mezin da me bi rastî. Wexta nîzamê te dî zimanê erebî li me ferid dibû. Me nikanbû di heya bê di mektebê de me nikanbû bi zimanê xwe yanî mafê te ke şexis tu bi zimanê xwe biaxivî tune bû. Te geres bi zimanê wan biaxivî û û bi xisûsî zarokê me çûk yanî nikanin bîna gotî bi zimanê wan lêxistin hebû lêdan hebû di mekteban de. Te dî yanî yekî meran diçû ba wan te nikanbû pêk hetayî bes hema niha tu bi zimanê xwe diaxivî. Yanî gelê xwe tu li xwe xwe bi xwe li xwe xwedî derdikevî. Nebîna wek berê ye. Niha tu îdarê te bîna gotî meselen tu rêveberiya xwe bi xwe bi xwe dikî ye rêva dibî ye. Mektebê te mamosteyê te ne. Bi zimanê xwe diaxivî ye. Yanî helbete bîna gotî ev e ke moraleke bîna gotî heye serkeftî ye bi raya şehîdê me. Elwa Sincar ji gundê Qeremix im. Duanzdehî Tîrmehê me ku dest bi sewra nîzamê kir û me nîzam rakir. Me nîzam rakir, nîzam behs rakir. Em wê çaxê yanî me al çekirin. Di nisteh de hevalê me Siyame dest pê kir. Siyama Dêranê me dest pê kir. Me wî çaxê ku ew çe kir li grûpek hat, mî carê grûp hat Qeremix malê bavî min bû jî em ber nuqtê bûn. Me dest pê kir me wê derê me wî çira heval kewanî bikine got heval got em kî dest pê bikin meselê nîzamê got bira em jî ew hîro ew katiya bikin em nîzamê rakin. Me alê wana çe kir bi qisa ser me yanî ew dimeşandin. Û îro me jî tê de yanî me got em ew xwe hûn xwe bilîzin. Û em jinê Kurd jî yanî mesela vê re rabûn û hûr û gur jî me gê ol rakir mesela rakirin behseke wî bû nîzamê de. Ku me ji vir rakir yanî nuxtan de û ewan de û çayên ke hevalkê me jî bata kuştine di yanî di wê derê de. Ku me nuxtê gund rakirin. Em gîj devê de bûn. Ên bi zik de wek xwe kire erdê ku zik xwe kire erdê ku me avit avit me hevalên wan çekirin yanî wana bi cih avite me. Esas kir ku hevalên me bikujin. Qisê min çi bû em kêfxweş bûn ku me alên wan çekir ku me alên xwe tê de çi kir ku em kêfxweş bûn me bi qosa zilm û zorê wan dî ku me jî îro alên xwe di şûnê wan de çi kir ku me ew rakir. Ewa serok me ew kir me xwe bi rê ve jî kir em berê nika bû çûna derekê em nika bû nîzamê de biliviyano meselê em nika bû çûne bajarekî derekê em rabûn jî me alên xwe jî rakirin em serbest jî bûn em yanî Pir ewa serok da em ew bûn. Yanî pir pê kêfxweşî bûn, me pê kar dikir. Em wextekê nika bû çi em niha xetî gişkî rêverî xetî gişkî em radikin. Em kar dikin, em jin, em qîskek nika bû derket, jinek nika bû derket derve. Em niha jî îro em serbest em karî xwe gî bi xwe rêve dîne.